Pirsa me ya dirêzê de. Nivîskarê destana Memûzîn kî ye? Ahmedê Xanî, B. Celal Eddîn Rûmî, C. Abdurrahman Şerefxan, D. Salihê Heydo. Careke din ji we bileztir bûn tîma şehîd edîb dema we dest pê kir. Şêwra xwe bikin. Dem bi ter heye nivîskarê destana Memûzîn kî ye? Ahmedê Xanî. Ahmedê Xanê. Bersiva dawî? Ya dawî. Bersiva dawî. Tîma şehîd edîb dibêjin nivîskarê destana Memûzîn Ahmedê Xanê ye. Gelo bersiva wa rast yan şaş e? Bersiva wa jî bersiveke rast e. Ahmedê Xanê ew çîrok yan jî ew destane nivîsandiye